Jimareka zanayên olê Îslamê li Dihukê di xirvebûnekî da bersiva beyannameya Muftiyê Iraqê li dûr bilindkirina alayê Kurdistanê didin. Di beyannameyê de rexne li gotinên wî girtin û gotinên wî berovajiya têgehê olê Îslamê dan xuyakirin. Piştevaniya xwe jî ji bo bilindkirina alayê Kurdistanê li Kerkûkê da diyarkirin. Beyana xwe de Mehdî Sumeydiî dibêjî tin û fitne qelem detin rakirina ala pîroza Kurdistanê û hedîsekê tînî tin biştin, El fitnetu naime le'ene Allahu men eyqazaha. Bêşmêya Mehdî Sumeydiî em wek liqê dûkê ketiya zana bêjne te ev hedîse tebqel esl ser te û emsalê te tetbîq bîtin demê tu Fitnê hildey. Heta kengî ev erebe dê me xapîne bi navê ayînê îslamê dê me xapîne bi navê ku çêna bi tu bibî alay xwe bilind kî. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje Ya eyyuhen nasu inna xelaqnakum min zekerin ve untha ve cealnakum şuuben ve qabaile lite'arafu inne ekramakum indallahi etqakum. Zanayên olê Îslamê jî mîna tevtexên civakî li dûr pirsa Kerkûkê û tev pirsê netewî bi giştî xwe ziyar in ji aliyên siyasiyên Kurdistanî ku êk rêzî û êk helwîstiya xwe xurt bikin bi taybetî di vê qonaxa hestiyar de. Ev rûke erkeke li ser her taka Kurdekî li Kurdistanê bijîtin li bin alayê Kurdistanê ev rûke dîfaê û û her tiştekî pêtivî bît bête kirin li ser Kerkûkê û ser alaya Kurdistanê li Kerkûkê pêtivî em hemî ev rûke êk dest bîn û êk dil bîn bi hemî layan ve bîdûn îstîsna. Weke min berê xwe bidinê nakokiyê mezin ê li nav bera Şîa û Sunna heye û van neteweyê yê dîtirê ku biçûk nav Iraqê de jîn bes wextê bi qeziya Kurdî dête pêşiyê tiştek hebît bo miletê Kurd hemî pêk ve ê kutle ne. Bila em dersek û serboreka mezin Bi xwe ji va werbigîn di em tifaqê li navbera êk û du peyda kein êk hêz bîn, êk rêz bîn. Parêzgeha Kerkûkê û bilindkirina alayê Kurdistanê li wê parêzgehê li ser astê siyasî ji ba layenên Kurdistanî ve piştevanî lê dihête kirin. Li ser astê olî jî ev piştevanî heye û bi erkek olî dihête zanîn ji bal zanayên olê Îslamî li Dihokê ve. Dilşad Hîmo, NRT, Dihok.